Silav bîneran, hêvîdarim hîn baş bin û demêt pir ji şadî û demêt xweş derbas kiribin. Serçemk her car di me fêlî dîlaneka kurdî ketin. Lê çi dîlan bê stran nînin. Wehiya bego wehiya beyek Wezê wehiya begî me ye Alayê sor û spî me ye Wezê wehiya begî me ye Paşay wesiwa xaftî me ye Wezê wehiya begî me ye Wehiya beg û birayê xwe we, şêrê sor û birayê xwe we, şêrê hilkêşa milê xwe we, çoq û miriyê tola xwe ye, haydê were dê were ye, lawik û dîn û dê were ye, dergeh nîne û çepere ye, Çemî newse ravere Hay xêrê xêrê û xêrê Xerikê mala bavê te me Desta bişop wava kurê Zeriyê wes mêvanê te me. Wehya beg û birayê xwe, şêrê sor û birayê xwe, şîr helkêşa milê xwe, çû qumriyê tûla xwe. Wesa diyar e bi sedan çîrokên kurdî bi rêka evan stranan hatine parastin. Tariq Îsmet Gulî yek ji govendkar û dengbêjê kurd e ku xizmeteka berçav di biwarê dîlan û stranên kurdiyên resen de hebûye. Hêviya tenduristiyeka baş û berdewambûnê bo wê dixwazin. Da ku bi şêweyekê baş û bi lez fêrî dîlanên resenên kurdî bîn. Her wesa me rewşenbîriyeka cesteyî hebît, nûke jî em û hîn û çendîn rahênanên zanistî digel kur û kiçên tîpa dihûke hunerê milî. Fatma xan, rahênana ev care ya çawa ye? Ev rû ke ez û heval pêk ve dê rahênana jimare şeş keyn. Bele. Û ev rahênane beşekî wê bi sinayî ye û beşekî wê jî bi zehmet e. Bo çawa bi zehmet e? Ew beşê wê bi zehmet girêdayî livînê pêyan e çunkî gelek livînê pêya tê de hene. Ew jî bîte Ew jî masolke girjbûn û jêkêşan ya tê de heye ji ber hindê ew beşeyekê wê bi zehmet e. Hêvîdarim serkeftî bin. Gelek spas. Studyo bû te û kerem ke. Serkeftî bin. Serçav. Hînd amade ne? Êk, î. Bila mozîk bêt. Rahênana şeş rahênaneka qurs e, ji ber ku li vîneka tê de heyî nav rahênanê me yê dî de nîne. Ew jî rabinarî niştine ya pêya ye. Masolkê pê mirovî têşinî û demê mirov dimahî têtin, mirov hest pê diketin ku pê mirovî ji erdî narabin. Ew li vîne ji du bara pêk têtin û her barekê wê jî 10 heştê tê de. Heke mirovî mirovî vêtin ew ê rahênanê dirist biketin û hez ketin masolkê pê xwe bi hêz bixîtin, mirov şêtin rojana bikete sê û çar û pênc bar jî. Ev rahênane geleka giring e. Eger mirovî divêtin du pêyên pês hebin nava dîlanê û semayê de dê vê rahênanê encam dedin çunku ya harîkar e bo pêsêxistina masûlkên pêya giştî. Çep, rast, zivrî. Hemî porçê leşê mirovî pêdivî findin e ku mirov kar li ser bike, taybetî jî her du pêya. Bo her govendkarekî pêdivî ye ew rênanên baş li ser pêya encam de, çinkî pêyan rolekê giring e di nav dîlanê di kurdî de. Ji ber wê yekê jî dema em ji evê rênanê bi dumahîk tên, pêdivî ye hindek livîn bihêne kirin di rakêşana masolka, da masolkê di me bi zivrine barê xwe yê sirûştî ve û da bişêm şêweyekî berdewam evê rênanê encam deyn û tûşî çi givaştinê di masolka nebîn. Amade bin. Êk, î. Nahiya Bêguvan devereke zengîn e di warê stran, dîlan, kultûrî jî bi şewekî giştî. Tîma vekulerin programê Serçemk qesta evê deverê kirîne. Da bizanîn ka ev care di kîj dîlanên bo me de ne niyasî. Şekir barîş dev û lêva Talane li Xudanê sêva Tu Xwedê kîjê min baxêve Talane li Xudanê sêva Werine sêva sêv netirişin Talane li Xudanê sêva Hêdî bi hêdî vegivêşin Sêv nazikin Destpêkê em navê xwe bi navê bernamê Serçemk xêratnade dikein. Dîlanê li devera hewa bara pitir li ber dengî tat nekirin yan jî aletêt muzîkî hebûn di wextî de li vê. Bar ke devera me a Gulya bi Ameten hemî berdengî bî. Mirov şair gelek zehevîn devera Gulya. Hindek dahwatê taybet hebûn ku li wî demî tat nekirin wextê bî ku zava veguhast. Çerve stranê hebîn yê ser pişta dewara da bijin. Stran hebûn bes dahwat jî hebûn. Dawet jî. Dawetê taybet bersingî bi ku zava hat bo nekirin. Bersingî bers bî erê reqas dikir û stranê wan jî ferq bîn. Meselen wextê nêzîkê gundê dibîn. Mesela eve çûn bo gundî da bêjin Hay hatin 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 Fatima kê mêvan hawatin Ser serê Fatê hayatin Fatima kê mêvan hawatin. Wextê çûn bo bîkê eve digotin. Wextê meselen Da çin wêrê rînin xwarê, jinik cuda, zalam cuda rîştin xwarê, wêrê jî meselen da bîkê bêjin, meselen stran hebîn, meselen Narînê hoy narînê, narînê hoy narînê. Ji asas pê digot jinka meselen stranka narîn pê digotin, vêca pê digot em ê hatîn te û te ji mal babê bîn û wisa pê digot. Mesela yê dî jî çûn alê dî, mesela me zava berê zava nethat bes em mirovê dî çûn ewan jî stran tavêtin berê ku dawatit kir û keyfit kir û heta ku êvarê firavîna xwe dixwar û zivrî vebû gundî. Wextê tatin nêzîkî gundî, jordaniyê gundî mesela an nêzîkî gundî bîn. Hema da bêjin hay jor da jor manê nêzîk bîn mane weye jor da malê min ê gulê jor da jor da di nav gulê sor da malê min ê gulê jor da. Ez stranên tosta digotin û dihatin bû û yê dijî ber ve diçûn û ew wisa bûye. Û hindek stranên tosta hebûn yanî nimûne heger ez bû te yekî ji wan re dibêjim de bite Bîne nav mêra bîne nav mêrayê Babê zavayî bîne nav mêrayê. Eva wextê ku bîk nêzîkî mala zavayê dibû gazî babê zavayê dikir yanî bîne nav mêra bûka ji me dixwazî cotê zêra. Belê. Tiştê tosa jî hebû. Belê ew hebî tiştekî dî jî hebî me ji bîr kir em bêjin pişteder hebî. Êkê mir nêzîkî bîkê vca çi xwîşka wê ba çi xala tişteka wê ba yanî em bêjin dergeh berê şibî kilîlê bîya wisa bi mena dergeh digirt Got dergeh heta hîn pişte derê nedim ez dergehî li we venakim. Çi dîlan devera hewe hene ku bi şêwê hevrikî bihêne kirin? Yanî bi ca çiş nav beyna kesek bo kesekî yan jî komek bo komekê? Devera me gele ya çi bijim te zengîntirîn dever e bo daweta û newê rengê dawetê. Hebî meselen me digotê gerholê. Du zelamê tu wek ew dibû berçemkî zîrek. Êgir çû vî rexê, êgir çû vî rexê da bêjin ger holê ger holê vîca bi reqas jî dikir taban û serpiyekî û çûn bi yanê bin destê xwe wisa bilind ew jî her du jîn direqisîn jî ha pêk ve hemî ne vê reqas bî hemî jî pêk ve direqisîn evê çûn jî bi reqas diçûn wisa destê xwe bilind kir bin destê wan çû her got ger holê ger holê malê min malê min ger holê. Divê stranê ku dê me bêje. Ger holê tîvî tine mawlê min maw Lê min giyanê min ger holê û tîtin lê bî rome û maw lê min maw lê min giyanê min ger holê bi caşa bi reqas çûn da bi eve da sekin nû reqisîn evê dît hatin hereket kir. Erê hindek dahwatê dî hene, dîlanê dî hene ku navê stranê jî û yê dîlanê jî êk nav bî. Me gelek new'ê tey mesela em vê gavê me Tîlmercan Navê Tîlmercan a stran jî Tîlmercan a hey û dawet jî Tîlmercan e. Zêrînê, Zêrînê jî dê şê ser bêjê navê wê jî Zêrînê ye. Bo te bêjin Babilekan, dê Babilekanî ser bêjê navê Babilekan e. Ew dîşo, her ew dîşo. Şamîranê, yanî ez bo te bêjim xilas nabin. Hind gelek in. Hemiya jî strana xwe jî hey û daweta xwe jî hey. Hindek dîlan hene ku çîrokeka xwe ya taybet hebît an serhatiya wê ya taybet bîtin. Li devera me jî yê teyn û li hemî devera yê teyn. Meselen şerê Şabaniyê yê Behnînê yê mala Hecî Sadiqî û Gulîya li gel Îngilîzî. Aha. Meselen ew stran David Hêrya la maşellah hatin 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 hayê hêrya la maşellah tayare sê sê hatin hayê hêrya la maşellah Dor behnînê wer hatin. Boçî destpêkê dahwata giran tête kirin û paşê hêdî hêdî Destpêkê wextê da sivikit bî. wextê dawata giran têt kirinê destpêkê da hemî gundî hemî bên dawatê dawat bûj bibin. Wextê mesela viya dawateka sivî bikin da bin ka dawateka sivî şaira bi xwe bi xwe hema li deqîqê de rêza dawatê nedigot. Hema wan şaira da dawatê resen piç piç sivik kin. Mesela dakin mesela dakin şêxanî piştî şêxaniyê da şêxaniya giran da piştî hingê mifirdî lê din. Mesela şêxanî da bêjin Mifirdî ev e şêxaniya sivik e. Mesela daweta şêxanî da bêjin Herê pihoy memo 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 memyanî Dînê dayê memo memo memyanî Ho pihoy memo şalê girê da romyanî. Dînê dayê dayê kore bî rim danî. Ev e mana ev e me got ya giran. Ya giran Ya sivik da çi Ya bêjin. sivik e ya sivik Eynê şêxan ye. Da bêjin hoy min firdî hoy min firdî hoy dîlo naşme dîlanê şevek ço rojek êvirdî hoy dîlo naşme dîlanê ka qewlê telger min girtî hoy dîlo naşme dîlanê. Tu çê bû me navê hindek strana bijî ev ê gel daweta hatine gotin. Dawet hat bar hate kirin yanî hema stranê me yê dawetê cida bîn manê rniştinê cida bîn. Belê. Hema ge stranê dawetê mesela daweta tila ba da stranê tila bêjî daweta babila kamê da strana babila Tu çi kamê. navê hindek daweta bû navê stranê daweta bû me Ez bêjî çim nav. eva daweta qilîçê daweta A mesela şêxaniyê. erê ez çim hemiya mesela Gostîr zêro gostîr zêr gostîr zêroy xweş mermeyer. Min û te da yekê xebeyer gotina Xwedê û pêxember. Û daweta giran ber Daweta giran ber hate kirin. Û navê hindek stranê dawetê sivik. Ya sivik jî meselen hema her dawetekê meselen ev e da bêje Hê hay Fatê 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 yarikê delalê Fatê radimîsim qewl û qatê yarikê delalê Fatê Hê Fatima min cindî ye û dewlala min cindî ye û gerdezê rê safî ye û tu radimûsim helalî ye. Yanî helalî bigehe min ez ê ramîsim. Ca maşallah dengê te hem de xweş e Tişta rast Xwedê gelek ez ne gelek em rê ne gelek deng çekê nesaxim jî biborin. Maşallah maşallah. Xeletî dengê min de hebe jî biborin. Mesela dawata Şêxanî de bêjin. Hê werine sêva werine sêva talane li xwe danê sêva şekir barîş dev û lêva talane li xwe danê sêva tu xwedê kîjê min baxêve Talane li xwe danê sêva Werine sêva sêv netirişin Talane li xwe danê sêva Hêdî û hêdî vegivêşin Sêv nazikin dê herêşin. Govendê sivik jî hebûn û govendê giran jî. Tu çi navê hindek govendê giran bo me bêjî? A mala meselen me hebî Strana wisa rehet dihat kirinê digotê Wehmede hoy Wehmede hoy Wehmedê min Wehmede hoy Wehmede ew Silêmanê min Destê şîrî bernede hoy Wehmedê min Navê şera navê li xwe da Silêmanê min. Ev ya tilan e, ma ne ye. Babilekan jî sê new'ê babilekanî me yê teng yê tibilê ye. Sê cûrê Sê cûrê babilekanî ne. Min got te ya sê pê, ya êk pê, ya çitê û paş ve tê. Ev e ço. Zêrînê jî eyneb tila tê dikirinê. Û zêrînê eyneb tê yanî çar pênc şeş new'ê dawa tê ve min bigotin te ev e bes ya bi tibila ye. Meselen ya milanê me ya hey milaniya rehet, me ya hey milaniya kuçekê sivik. Şêxanî me sê çar new'ê şêxaniyê teng. Me şêxaniya nerma hey ya sivik, me ya sivika hey, me gote me firdî. Me tîlmercana hey û me dawateka dî jî ya hey dibêjinê ew dîşo. Ew jî her yekê jî dawata wê cida yanî pê wê cida pê xwe hereka wê cida. Şêwazê wê cida. Me şirînê Leylanê hey hema her navek çi ji vanan e. Şirînê Leylanê Leylanê Şirînê Leylanê. Ew jî berê bab û bapîrê me dikir. Me gelek new'ê dawatayê teyn. Kak Tariq me gelek behsê dîlanan kir. Belê. Em dê rabîn û ket gel te dîlanekê kem beş wan dîlana te hindek nav gotin navê zêrînê gelekê bi dilê me bû. Belê. Em dê rabîn wê dîlanê gel te keyn çiko me gelek behsê dîlanan kir û me dîlan nekir. Bila. Mica vê rabîn bênekê dîlanê jî bikeyn. Bila. Ay zêrînê zêrînê daykê dînê Zêrînê stînko kalbeye vê stînê û daykê dînê Zêrînê û satimê ra goyo da biçînê û daykê û dînê Zêrînê û ha kelek vanoyo ha kelek van ha kelek vanoyo Gemî van To kelekê bîne şivan to gemiyokê bîne şivan sînê. Zêrînê yek ji dîlanên kultûriyên resenên kurdî ye, geleka berniyas nîne û li hemî deverên Kurdistanê nayête encamdan, bi tenê beşek ji wan tê nebît. Li Evrûke bi rêka programê Serçemk em dê hewl deyn ku deverên dî jî ji fêrbûna evê dîlanê bêbehr nekeyn. Nûke jî bila digel destqutanên hewe tîma vekulerên programê Serçemk kerem kene stûdyoyê. Fermon, serçava, hûn gelek bi xêr hatin serçava, hêvîdarim baş bin, mandî nebin. Gelek bi xêr hatin. We diyar e we ev cara çi bû min eyno ye. Vex taze serçemkî xalî diyar diket. Diyar e tiştek hey nav re hey bes ka vêca çend e yan jî ya tanike ha. Di kerem ke tu dest xwe veke sehkê ka çi nav de. Qutke. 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 Rast. Çenda can e. Gelek spas bo hîn her car parçekê cantir şêt kevin bo min tînim. Ê jinko ez berhenê to dibêjî. Çi re nevêt. Ew êkê ji wan cil û parçên cil û bergên jinan e ku li ser ser kirasî de dikene nav ji navê wî diyar e qutke yê qut e heta li ser kemerê yê dirêj e û yê bêhiçke. Û bes ev nave heye qutke hema dibêjine û ne zêdetir. Belê. Û qutk hemî bêhiçkin. Yanî husan e. Berê de qutik her yê bêhiçik bûye û Nûke hindek modelê Erê û heta wekî Seyda îşaret bide heta ser kemerê tat bes piştî Curên peroka derketîn, dîzayn derketîn, hiçkî jî nûkendey bi xwe dîfheza xwe bi kar tînin ev hiçka jî têxinê û kurtir jî çêdikin wek qutikî kurt e hêşta kurtir çêdikin heta bin perosiyê. Û berî de di qumaşî kirin pitiriya wê qedîfe bi kar tîna yê sade bû reng ewan dîv dilê xwe bi xwe nexş bi destî çêdikir yanî Ew karê destî ye. Erê ev e jî yanî ev e jî yek ji wan karê ye ku bi destî hatiye çêkirin. Pîlek bi xwe dîv dilê xwe dibirinê. Bes nûke piştî qaşe û cûrê di wan û rengê di wan û yê di pîleka dîsa derketîn, yê di hazir yê di bazarê de heyî diçin dîv zewqê xwe herê bi xwe kirî û herê dîv rengê Hemî di sanayê ketîne. Erê herê dîv rengê wî kirasî evê berxwe diketin, qutkî jî dîv wî rengê evê ser wî rengê kirasê wî tê bi xwe kirî. Rast e. Bara pitir ev qutke kengî te bikarînan, kengî dikene ber xwe? Wekî ya diyar jinê jî çi kêmatî kêmtir nebûye ji zelamê ji karûbarê yê malê de an yê derveyî malê. Lewma pitir ya cara qutik di nav malê de tevkarînan bedîlê yê kurtekî bû. Çunkî bû livînê dibê bi sinahî tir bû di nav malê de karûbarê nav malê. Eger bû derve bû kurtek dikirine ber xwe. Rast e, gelek spas bo hewe. Min gelek hejê kir, diyariyeke geleka can bû. Ev ê jî wekî hemî diyariyê dî de gelek parêzîn. Û ez hez dikim ev ê bikevin ber xwe jî. Biceribînim ne ka dê çawa bî. Şerm xwe erif gelek baş bît. Bes kurtek ya li ber min dê biçek ya bi zehmet bîtin. Bes gelekê can e. Ne ne. Da ez wisa destê xwe bikim. Rast. Da ez biçek xwe pey dikim. Can e. Kurtek ya li ber min belkî gelek can diyar nake. Gelekê can e. Rastî jî portekî porçeka cilkî gelekî ya can e. Ji pê nevitin ya can e. Şermîn xan bêjarê jî gelek spas bû te. Gelek spas bo hewa min gelek hej diyariya ev rojî kir. Gelek spas gelek spas. Hîn her du gelek bi xêr hatin. Xêrin derbî sax. Şermîn xan ji min te. Gelek ji te. Û pitir pêzanînê te pitiriya Pêzanînê tu wana dan min yê digotînê çunku qutekî girêdaya afreta. Karê jinan ve ye. Belê. Mamosta Dîlana Zêrînê çawa te te encam dan? Dîlana Zêrînê êkî ji wan dîlane ku rêzbendiya dîlanê di giran de ye û ev dîlane bi 11 pêngava pêk têtin. Belê. Û ev jî yek ji wan dîlana ku neya berçav e. Yanî renge deverek yan du zêdetir neken. Û bo min bi xwe bi xwe yanî jî dîlaneka nî bû. Û bi wî hêviya hindê ku em bişên pireka bernameyê Serçem ku hemî dever ev ê dîlanê bizanin û Hêviya me jî ew e em bişên pireka ev ê programê fêrî evan dîlanan bîn. Belê Perwîn Xan û bo pitir zanîn ku ev dîlane pê çepê dest pê diket û bo li rast diçît wekî gelek dîlanên diyê devera me Badînan û herwesa ew devera me ev dîlane jî nayê tekezî ser hindê dikir ku ev dîlane bi tenê ya girêdayî zalama ye belê bo çûna min jin jî vê dîlanê şên encam den û belkî baştir jî em şên encam den çunku gelek dîlanê me Kurda bahra pitir ya navit wana mê ne. Sincanê, Bablekanê, Zêrînê, Bahra Pitir ya dîlan me navito mê ne yanî. Afret an jî bêjim jin dê bi şêweyekê cantir vê dîlanê encam bide. Belê. Çi pê nevêtin. Gelek spas bo hewe. Wek her car ez di studyoyê bo hewe hêlim. Mamosta Şermîn Xan ez her nûke dibêjime hewe mandî nebin. Studyo bo hewe û hevalet me û em û mamosta dê derkevin. Xatira we serkeftî bin. Ser çav. Dem baş. Dem baş. Hevalan em hemî hestkeyn fêrî dîlanê nîbîn, ev ê ku dihêne berzekirin, dem dev xwe parêzîn û nehêlîn bihêne berzekirin. Ev rûke jî dê fêrî dîlana zêrînê bîn ku pêçepê dest pê diket û bo li rastê çî destpêkê dê bo ser şêwazê wê resen encam deyn û paşê dê çîne qonaxê dîv de yê di fêrkirinê. Mamosta Waad heke tu amade bî? Ez ê amade me û dê hewl deyn strana wê jî bêjîn. Belê eger me dirist ji ber nekiribît em dixwaza lêborînê ji mamosta Tariqê dikin çiku wî stran bi şêwekê dirist ya bo me gotî. Em dest pê bikin? Î. Zêrînê heyla heyla zêrînê heyla heyla zêrînê û zêrînê heyla heyla zêrînê weyla weyla zêrînê terereren Tereren terereren tereren ten ten tereren. Hevalan vî şêweyê tête encam dan. Zêrînê. Wekî me gotî 11 pêngav in. Biborin heke me stran xelet gotbîtin. Em din dike çîn evê dîlanê pêngav pêngav û bi şêweyekê gele gelekê giran da ku bizanin ka her pêngavek bi çi şêwe tête havêtin bo vê dîlanê. Em dest pê bikin bi şêwê pêngav pêngav. Êk, î, Êk, dû, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11. Dubare. Êk, dû, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11. Vî şêweyê tête encamdan hevalan. Bes ya giring ew e em zanîn pêngava pênc piştî pêncê wekî me gotî şeş, heft, heşt, neh. Du sê pêngavê gelekî dikurtin û ples têne encamdan. Nûke jî diçîne qonaxa dîv de. Hevalan di qonaxê de em dê pêngav pêngav encam deyn, hîn dê dîv me de encam den. Mamosta we Edil destpêkê encam det, ez dê digel we bim. Dirist e? Ango pêngava ewilî ez diçim, ew dê dîv me rahê. Belê. Em dest pê bikin. Î, êk. Kabiyê te bo erdî. Du. Dê xwe fişînî ser pê çepê. Sê. Her pê çepê dikevte ser kabî. Çar. Zivrîn bo layê rastê. Pênc. Lêdan pê rastê. Şeş. Zivrîn bo pêş. Heft. Pêngavekê pê çepê. Heşt. Pêngaveka biçîk pê rastê. Neh. Pêngaveka dî pê çepê. Deh. Lêdan bo pêş. 11. Pê te yê rastê dê çîte piştê. Li vê rê bi dima ket. Em careke dî biçîne serî em dest pê bikeyne ve. Gelek baş e. Î. Êk. Êk. Du. Du. Sê. Sê. Çar. Çar. Pênc. Pênc. Şeş. Şeş. Heft. Heft. Heşt. Heşt. Neh. Neh. Deh. Deh. Gelek baş e hevalan. Nûke jî diçine qonaxa dîv de her seritmekê giran em û hîn pêk ve di encam deyn. An ku em pêk ve dê pêngavê xwe havêjîn. Em dest pê bikin. Î. Êk. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft. Heşt. Neh. Deh. 11. Careka din. Gelek baş e. Ev cure di ritmê xwe pîçekê plester lê kin. Î. Êk. Du. Sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11. Gelek baş e. Nûke di du cara gelê keyn da bizanî çawa bi dumahîk têt û çawa bi dumahîk tînît bes em xalekê ji bîr nakeyn demê em pêngava şeş, heft, heşt bêjîn me got şeş, heft, heşt, neh dê plestir encam deyn. Amade be. Î, Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, dubare Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11. Gelek baş e hevalan. Em berev qonaxeka dî biçîn. Zêrînê êk ji wo dîlan e ku ya pirê wirdekarî ye. Wirdekariyeka wê ya here giring ew e ku fişandineka berdewam ya tê de bi vî şêweyê hevalan heke hîn jî digel me de beşdar bin. Her berdewamiya tê de hey fişandin ku pê me yê rast e yê li sîngî ser kebiyê pê û berdewam fişandin ya hey. Xul destpêka dîlana zêrînê ev fişandina hey heta dumahîkê. Em behsê hindek wirdekariyê dijê te vê dîlanê bikin. Çar pêngavê ewiliyê di vê dîlanê ev pêngave her çar yanî yê digel erdî ne narabine heway. Bo nimûneyeke dest pê bikin dibêjîn êk, du, sê, çar. Ev her çar pêngave pê te yê digel erdî hin cara dibîte ke'bî hin cara jî dibîte pê kamil erdî. Ka bizanîn kîrê dibîte ke'bî û kîrê dibîte kamil. Li vêrê bes ke'bî ye êk. Xitwa duwê pê kamil yê li erdî. Du. Ya siyê careka dî dê bes bîte ke'bî. Sê. Û zivrîn bû piştê li ser pê çepê li ser pê xwe zivrî. Bû pêş. Çar. Ev e nisbet pê ya. Eger em desta jî bideyne digel da li her çar qona yanî her çar pêngavê têkê em dest pê bikeyn dê ji desta bêjîn êk. Pêngava duwê dest dê digel çine xarê û digel fişandina pê ya. Du. Sê. Çar. Şêwazê meşkê ye hevalan. Heke gelek ji me dît bî demê meşkê dikin vî şêwazî encam den. Nuke em her çar pêngava encam den gelê gel desta û gel piya. Ek. Î. Êk. Pê meş erdîna ra bî ji bîr neken. Du. Sê. Çar. Gelek baş e. Demê pêngava pêncî de pê me rastê dê bilind bît û dê lêdanê li erdî deyn. Dîv de me ya hey berî nû ke me amaje pê da şeş demê em dizivirîn bû pêş heft heşt neh. Li vîneka geleka can yad mila de hey hejandine bû bû layê çepê bû layê rastê. Heft heşt neh. Vî şêwey piştî me gotî şeş heft heşt neh. Tamam. Em carekê encam deyn. Êk, î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, mil, heft, heşt, neh. Gelek baş e. Piştî hingê pêngava dehê me got lêdane bû sîngî û 11 pê te careka dî dîçite piştê ve. Em carê dîlanê kamil gel wirdekariya carekê encam bidey. Û hîn seh kelema piştî hingê em dîv da dê pêk ve encam din. Em dest pê bikeyn. Î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11. Em pêk ve encam bideyn. Ez bijim ev care em wana bibînîn ka da bizanîn dirist têr bûne yan ne. Hîn amade ne? Êk, î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11. Careka dî. Careka dî. Ev care Fatma milêt xwe cantir gel. Yala. Êk, î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, mil, heft, heşt, neh, deh, 11. Gelek baş e. Nûke jî diçine qonaxa dîv de ku digel muzîkê dê encam bê. dikem me şabî bi rêka van qonaxa hîn dirist fêl kiribin. Em nû ke diçîn gel strana Dîlana Zêrînê ka bizanîn hîn dirist fêl bûyîn an ne. Bila stran bihêtin. Zêrînê zêrînê daykê dînê zêrînê stînko kal beyer kolînê daykê dînê zêrînê sat mêra goyot da biçînê daykê dînê Zêrînê zêrîna me ye nê dayê daykê dînê Zêrînê stînko kar beyer bêlayê daykê dînê Zêrînê evro rojaya xezayê daykê dînê Zêrînê hekelek vanoyo hekelek van. Her dîlanek ji komeka livîna pêk tên û ev livîne her zikmakî de dev her take kesekê yê teyn. Baştirîn nimûne zarok demê gul dengê muzîkekê dibin livînê gelekê can ger ritmê muzîkê encam den bê ku bizanin çi mana ye. Her livîneka tu şêwazekê taybet deyê wate menasnamek bo çêkir. Bo nimûne dîlana zêrînê, şêwazê livînê wê gelekê di kurdî ne, ji ber hindê zêrînê gelek kurdî diyar dikin. Ya mêvan to kelekê yê, bîne şivan to gemiyokê yê, bîne şivan sîngê zer bû, tew meydan wenya zer bûyo, Tew meydan ve kelek vanê, ma me derwêş gemî vanê, ma me derwêş to kelekê, bîwîne pêş sîngê zer bûyo, zêrînê stînko kal beyer, kolînê daykê dînê. Zêrînê sat mêra goyot da biçînê û daykê dînê Zêrînê zêrîna me ye nê dayê û daykê dînê Zêrînê. Dîlana Zêrînê êkî ji dîlanên berniyas nebûye. Ji ber hindê ku bû cara êkî min dîtî bû min ya bi zehmet bû. Sererayê hindê ku ez rahêner im jî lê me proseyeka hey di fêrkirinê de dibêjînê dubarekirin ku em di vê dubarekirinê de em gelek dîlanê çîn dubare dikeyin hewleke bo me ku em zêdetir kehî bibîne eva lîvînê dîlana zerînê. Min gelek ya dubare kiriye ez yê tê de kehî bûm nû kes dîlana zerînê bi şêweyekî baş encam bidim. Zêrînê stînko kar beyer bêlayê daykê dînê Zêrînê evro rojaya xezayê daykê dînê Zêrînê hekelek vanoyo hekelek van hekelek vanoyo Gemîvan to kelekê yê, bîne şivan to gemiyokê yê, bîne şivan sîngê zer bû, tew meydan wenya zer bûyo, tew meydan ve kelek vanê yê, ma mi derwêş gemîvanê yê. Ma me derwêş to kelekê. Dîlana Zêrînê yek ji dîlanên ciwanên kurdî ye û pir bû ji pêngava. Lê rahênerên me bi şêweyekî gelekî baş li ser encamdana evan livînan rawestiyan. Hîvîdar im we mifa jê wergirtbît hîn jî şiya bin bi şêweyekî baş fêrî evê dîlanê bibin. Nûke jî em berev qonaxeka ciwantir, rewiştir, herwesa kurdîtir. Hîvîdar im hefteyeka gelek baş derbas bikin. Heta em û hîn xelekeka nî, dîlaneka dîl, devereka ciyawaz bi sponseriya Kavîn Group digehîne êk ve bimînin şad û bextewer. Zêrînê hey lê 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 Wey lê zêrînê xwer zêrînê de bila xwedê xirab bikî almez kelê kêlê bê tanînê yê Wala birînê cotê birat kulê jê tê pêlê dixwînê hey lê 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 yê hey lê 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 yê lê zêrînê Zêrînê hey lê. Ez ê ketî mextebe û navê Xwedê da we hêla tarmê ema bekê yer. Wala nehêlin Evdilezîz berxê mala bavê min birakê biçûk eşnî zava ye hey lê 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 hey lê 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 hey lê lê zêrînê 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 da hey kêdînê Zêrînê hay zêrînê Zêrînê û dayikê dînê Zêrînê. Hestîn koka hevaya kolînê û dayikê dînê Zêrînê. Hestîn koka hevaya kolînê û dayikê dînê Zêrînê. Sat mêra goyo da biçînê û dayikê dînê. Zêrînê û sate mêra goyo Davê çînê û daykê dînê Zêrînê û zêrîna me ye nê û dahê û daykê dînê ye Zêrînê û zêrîna me ye nê û dahê û daykê dînê Zêrînê. Destî koka li ber bêlahê û daykê dînê ye Zêrînê. Destî koka li ber bêlahê û daykê dînê ye Zêrînê. Xebro rojaya xezahê û daykê dînê ye Zêrînê. Xebro rojaya Xezahê û daykê dînê Zêrînê. Zêrîna me ye newmetê û daykê dînê ye Zêrînê. Zêrîna me ye newmetê û daykê dînê Zêrînê. Nêstîn koka li ber xîmetê û daykê dînê ye Zêrînê. Nêstîn koka li ber xîmetê û daykê dînê Zêrînê. Hevro rojaya xîmetê û daykê dînê ye Zêrînê. Hevro rojaya xîmetê û daykê dînê Zêrînê. Zêrîna me ye nexwîşkê û daykê dînê ye Zêrînê. Zêrîna me ye nexwîşkê û daykê dînê Zêrînê. Nêstî koka li ber kolîşkê û daykê dînê ye Zêrînê. Nêstî koka li ber kolîşkê û daykê dînê Zêrînê. Hevro rojaya kêvirîşkê û daykê dînê ye Zêrînê. Hevro rojaya kêvirîşkê û daykê dînê Zêrînê. Hekelek vanoyo, hekelek vano, hekelek vanoyo, gewmî Vanê hekelek vanoyo, kekelek vanê hekelek vanoyo, gehemî van. Tu kelekê bîne şivan tu gemiyokê bîne şivan Şivan tu kelekê, bîne şivan tu gemiyokê, bîne şivan. Singê zerboyo, tew meydan waniya zerboyo, tew meydan Singê zerboyo, tew meydan waniya zerboyo, tezo ozan. Hekelek vanê, mama Ali gemî vanê, mama Ali. Ali hekelek vanê, mame Ali gemî vanê, mame Ali. Tu kelekê, bîne zîv tu gemiyokê, bîne Zî tu kelekê, bîne zî tu gemiyokê, bîne zî. Singê zerbeya, rohkevî weniya zerbeya, rohkevî. Singê zerbeya, rohkevî weniya zerbeya, rohkevî. Hekelek vanê, mame Ömer gemî vanê, mame dervêş. Hekelek vanê, Mane derêwêş gehe mîvanî Mane derêwêş To kelekê bîne pêş to gemiyokê bîne pêş to kelekê bîne pêş to gemiyokê bîne pêş sîngê zerê boyo Tew pêş keşivanî ya zerê boyo.